Çapemaniyê hêja, gelê me hêja em we bi rêzdarî silav dikin. Serî de tiştekî ji we re parve bikim. Duh biryara gelê Fransayê gelek gelek girîng bû. Gelê Fransayê li dijî siyaseta nîjadperest ya koçbera biryareke gelekî baş girt pêşiya siyaseta nîjadperest li Fransayê girt. Em gelê Fransayê û cepheyê gel pîroz dikin, serkeftin ji wan re dixwazin. Îro mijara çapemeniyê heşt cîvanên me yê hêja. Çarê van jin in, wek demildest hatin sîzakirin, cezakirin. Çi kiribûn wana? Wana karê xwe yê çapemeniya azad, karê xwe yê nûçeyê azad pêk anîn. Qet dervayê wî nav nînok de sûcekê wana tune bû. Ji bo wê hatin cezakirin. Di serî de em wê biryara dadgehê bi tundî şermezar dikin, bawer dikin, armanc dinkin ku di dadgeha bilind de ew biryara xirab bûe û wek bên berat bikin. Niha ew 100 sal e li Kurdistanê, tenê ne li Kurdistanê, li Tirkiyê zî seranserê wî de ev îqtidar û va 22 salên zî desthilatdariya AKP hemû helwestê wana, gavê wana li dijî çapemeniyê, li dijî rojnamevanê ye. Kî li dijî wana nûçe dike, kî li dijî wana helwestekê digre, ewna tê jî cezakirin, çizakirin. Em wê helwesta hikûmet li vê derê de bi tundî şermezar dikin. Em dizanin ku gelê Kurd ew 100 sal derbas bû qet bi qet bû qet bi qet şinda gav navit her daîm ji bo gelê xwe ji bo civata xwe bû bigihîjin nûçeyê azad bû guh û çavê wan. Em bawer dikin ku çiqas biryar bidin, çiqas cezaya bidin dadgeh, car di rojnamevanê me, çapemeniyê me ew di wê helwesta xwe de şinda gav navêjin. Em wayê baş dizanin, ji bo wê em bana dadgeha dikin, bana desthilatdariyê dikin, wek bi çêkirî dibêjîne uyduruk di biryara vê şinda rojnamevagana cezakirinê paşî bînin. Yani tiştekî dikin, nûçe pêk dînin, ewna diwên li ser rêxistinê digerin. Wek her Kurdekî û bi taybetî zî her rojnamevanekî Kurd berde ê Tirkiye wek em bên potansiyel nav nînok de terorist wînin, ev siyaseteke şaşî ye. Em vê siyasetê şermezar dikin, bana gelê xwe dikin, duh zî gelê me li piştî çapemeniya xwe bû, îro zî em piştevanan in, zor spas.